Dem baş xwendekarên me yê hêja, ji xwe xwendekar nû îro waneya me ya refa nihayî. Ez pêvî min hûn pirtûka xwe serûpela 129 vekin. Wêneya me yan jî waneya me ser wêjeya wêje xemla ziman e. Ka destpêkê em nas bikin bê wêje çawa yanî xemla ziman e. Ji ber wêje ew gotinî, ji xwe wêje weko ji peyvên xweşik, ji peyvên nazik, peyvên hestiyar tê de hene, ji ber rojî jê dibêjin xemla ziman. Wêje ana ziman dibê ku li ser Hevoksaziyeke bingehîn bigire yan jî dibe ku bê nivîsandin lê gava ku em bêjin wêje, wêje gelek tişta digihîne yan jî dixin nava xwe de. Ji çîrokan bigir, ji destanan bigir, ji stranên ku aneka tê gotin ew wêje ne ku dibin bi awayê stranî tê gotin, ji pendên me yê pêşiyan bigirin, ji gelek evaya giştik dikevin bin beşê çi de? Bin beşê wêjeyê de. Ji ber vêna jî wêje xemlekê yan jî xweşikbûneke pir mezin dide zimanê mirov. Aneka ji xwe em ê bixwînin cîwaneya xwe, em ê pê pêre jî şîrove bikin bê ka tê de çi heye û çi ji me re dibêjin. Mirov dikare ji xwe wêje xemla ziman e, ev sergotara wêna ye. Mirov dikare bêje wêjeya ku xwe dispêre toreyê, toreyê tê wateya edebiyetê. Temam, tê xwe dispêre wê toreyê tê wateya perwerde û xwedîkirinê hiş û bîreke saxlem, taze ji bo hebûna civakan. Evaya wêjeya ku xwe dispêre edebiyetê, yanî gotinên xweş, gotinên rêk û pêk, gotinên hestiyarî tê de hebe, gotinên kûr, wateyên wan kûr in, xwe dispêrin vê vî awayî ew bi xwedî yanî civaka xwe bi vî awayî perwerde dikin, wa fêr dike û civakeke saxlem digihîne dest. Li gel vê jî pêhes û vîneke mezin di dilê mirovan de çêdike. Em bêjin li gel vê jî pêhest û yanî hestiyarî. Pêhest tê wateya hestiyariyeke mezin û vîneke mezin, îradeyeke mezin di dilê mirovan de çêdike. Hestkirineke bêhest peyda dike. Hestkirineke hestiyar, yan jî hestkirineke mezin peyda yan jî çêdike. Her wiha ji ber hêza. Hêzbûna wêjeyê, wêje li ser her axê jî şîn dibe. Ji ber hêzbûna wê, ji ber ku xwedî hêzeke pir mezin e wêje li ser çi axê bi jî tê jiyan dike yan jî xwe tê de şîn dibe. Wêje li gorî xagingeriyên cûr bi cûr awayan digire. Ji xwe wêjeya çi gelî heyî taybet e. Yanî wêjeya a kurdî heyî, wêjeya erebî heyî, wêjeya ewropî heyî, wêjeya suryanî heyî, çi wêjeya heyî taybet heye. Ew wêjeya ya bi awayekî taybet yan jî li gorî xakingeriyên wêna cûr bi cûr in û taybet in. Axeke kêm be jî wêje rengê xwe di nav de bi firehî û kûrahî belav dike. Yanî dibêje çiqasî desteladarî jî hebe, çiqasî pişaftin jî hebe, ew wêjeya ew ava hanê li ser xwe qut nake. Yanî bi awayekî berfireh bijî û kûrahî bijî herî ew em bêjin xwe dihêle. Wek aneka em bêjin zimanê me yê kurdî çiqasî hatî pişaftin û çiqasî em wek netew çiqa em hatine pişaftin, çi ê ku me parastî wêjeya me ye. Çîrokên me ne, pendên me yê pêşiya ne, efsanên me ne, ev stranên me yê wêjeyî ne. Ev giştik min e bala xwe bidêne xwendekarên hêja ev gişt kevin bin beşa wêje de. Yanî çiqasî desthilatdar û çiqa pişaftin jî hatiye vê wêjeya me em parasti em parastine. Ger li cihekî nivîsên nivîsîn jî nebe jî bi awayekî devokî hebûna xwe didomîne, ji xwe eynî ev mîna me ne. Çawa em kurd bi awayekî nivîskî me wêjeya xwe nedinivîsan, gelek nivîsên me, gelek çîrokên me hebûn, me bi awayê nivîskî nedinivîsan. Çawa dihatin? Wek aneka berî wêna jî me waneya berî wêna jî me got, Şevbuhêrk çêdibûn, ji xwe berî televîzyon û înternêt ev tune bûn. Her şev şevbuhêrk çêdibûn, ew şevbuhêrkana çi dihatin tê digotin? Wêjeya me dihat gotin. Wêjeya me wek çîrokên me, wek destan, stran dihatin gotin, lehengî tê dihat gotin, ev kiş wêje bûn. Ev wêjeya ya bi awayê devokî ji nifşekî re gihandî nifşekî. Din. Bi tu riyan xwe namrîne, rê nade ku av li ser li ser were birîn, her gav cogên jiyanê çêdike û hebûna xwe dide pêhesîn. Yanî her bi her bi çiqasî pişaftin li ser hebe, herî wê xwe di aliyekî de jogên jiyanê yan jî avê ji xwe re çêdike ku karibe tê de jiyan bike. Wêje qet Tune nabe gava ku ew ziman hevdu temam bike. Wêje hêza berxwedanê ji ziman digire. Bala xwe bidênê, wêje hêza yan jî berxwedanê ji ziman digire. Ji ber zimanê ku asta rista hevoka wêna û zimanekî ne xurt be, wêjeya wêna jî wê qels û kêm be. Ji ber vêna ziman û wêje hevdu temam dikin. Ji ber ku ziman û wêje wekî hestî û goşt in. Bi hev ve ristîne jiyana bê jiyane û pêk ve dijîn. Yek bêyî yê din nabe, li vê derê encama bingehîn ziman e, belê yan jî endamê bibûrin endamê bingehîn ziman e, belê zimanekî bê wêje miriye, wêje giyanê giyanê dide ziman. Bala xwe bidin yê xwendekar û çiqasî wilo bi awayekî xweşik ji me re dayê nîşandan ku ziman dibe wek hestî û goşt çawa hestî û goşt wêje û ziman çawa wek hestî û goşt hevdu temam dikin ew jî eynî wê ye. Êca em karin bêjin ji xwe wêje dibe giyanê wê, dibe rihê wê eyn. Rihê ê ziman bi xwe ye. Ji ber vêna jî ziman bêyî wêje nabe û wêje jî bêyî ziman nabe. Lê a ku wêjeya xurt dike û dihêle ku li ser nigê xwe bisekine ziman e. Zimanê me yê kurdî ji ber rista zimanê me, rista hevoksaziya me risteke pir xurt e. Ji ber vêna jî wêjeya me yê kurdî pir dewlemend e û pir jî xurt e. Di dîrokê de gelek hene ku ji ber sedemên wêje û zimanê wan hev temam nekirine tune bûne. Her wiha gelek ziman hene ku jar û lawaz mane, ew rewşa dîrokî girîngiya wêjeyê diyar dike. Bala xwe bidênê xwendekarên hêja, gelek hene ji ber ku wêje û zimanê wan hev temam nake. Çawa hevdu temam nake? Yanî zimanê wan bûye ê axaftinê tenê. Ti çîrokên wan e, efsaneyên wan a, pendên wan pêşiya tune bin. Ev zimaneya tu tune dike. Tamam? Lê gava ku wêje û ziman hevdu temam dike, ew zimaneya mayînde ye. Her dem wê hebe. Tu carî kes nikaribe ji ber wî zimanê bisekine, wî zimanî tune bike. Ji ber sedema desthiladaran pergala netew dewlet li gel li gelek aliyên cîhanê çand, ziman, wêje û qirkirinên netewî hatine pêkanîn. Ji xwe em zanin pê ku her dem dewlet dixwaze zimanê xwe ê ku ew pê diaxivî yan jî ê ku ew dixwaze ku li ser hemî netewên ku tê de jiyan li cem wî jiyan dikin yan jî di wê dewletê de jiyan dikin dixwaze hemîka têxe bin siya xwe de ji ber vêna jî dixwazin çi zimanê ku di wê dekê de netewên di wir de hene wa qir bikin di riya ziman û wêjeya wîna de. Zimanê me li hemberî hemû pişaftin û qirkirin bi wêjeya xwe li ber xwe daye. Wek aneka berî vêna jî me anî ziman, çiqa pişaftin, çiqa destheladarî, çiqase qirkirin li ser me hatiye kirin jî lê herî ji ber ku wêjeya me dewlemend e, zimanê me zimanekî xurt e, Ew wêjeya me nehiştî bi awayê devokî bi çiqasî bi ziman bi nivîskî jî em hiştine ku em zimanê me tune bibe yan jî bê pişaftin yanî bê hilandin jî lê wêjeya me berxwe dayê û ti carî ne hatî pişaftin. Di bi çîrok, serpêhatî, destan û stranên xwe li ber xwe daye. Têr têr kiriye. Xwe tê xwe têr kiriye yanî ber xwe daye û her wiha xwe têr kiriye bi wêjeya xwe li ber xwe daye û bi vê rikberiyê de bi ser ketiye. Yanî bi vê dijbertiya ku dijberî mirov rabûne û ev astengî ji me re çêkirine û ev hewldanê ku dixwazin qirkirinê li ser me bikin û pişaftina zimanê me jî bikin lê her wiha bi wêjeya xwe, bi destanên xwe, bi çîrokên xwe, bi zimanê me yî xurt Me li ber xwe daye û her wiha me xwe ji qirkirinê û pişaftinê jî parastiye. Em bêjin ji xwe vê dekê waneya me xwendekarê me hêja û delal bi dayî dibe em dixwazin bêjin ka me gelo çi sûd ji vê waneyê girt em karin bêjin wek ramana bingehîn ji vê waneyê em çi bînin? Wêje û. ziman hevdû temam dikin yan jî temamkirina em hebûna civakê bi hebûna civakê bi temamkirina wêje û zimanê wê ye. Hebûna civakê bi temamkirina wêje û zimanê wê ye. Ji xwe xwendekarê me hêja hin peyv hebûn me got wateyên wan dibe ku ne zelal be wek birîn tê wateya Qutkirin, gava ku tu tişkî dibirî yanî tu qut dike. Birîn, qutkirin. Pişaftin yanî hilandin. Rikberî yanî em bêjin rikberî tê dijberî wî ne. Dijberî wê. Yan jî qayîş te tê bê qayîşê mirov hevdûr dikişînin ne. Eynî ew tê wêna. Dijberî. Yan jî em karin bêjin qayîş. Gava gotinî zarok bi hevdûr bev diçine dewla qayîşê bi hevdûr dikişîne eynî wênayê ew dijbertiyê yan jî rikberiya hevdû dikin. Em bên pirsên xwe çareser bikin xwendekarê me hêja gotî çawa gelê Kurd li hemberî ewqas zordariyê kariye hebûna xwe biparêze bi Wêjeya xwe hebûna xwe parastiye. Bi wêjeya xwe hebûna xwe parastiye. Bi wêjeya xwe hebûna xwe parastî ye. Ji ber çi gelek netew tune bûne? Ji ber ku ziman û wêjeya wa hev temam nakin. Ji ber ku wêje û zimanê wa hev temam nakin. Ji ber ku wêje û zimanê wa Wan hev temam nakin. Ji xwe xwendekarê me hêja me nas kir bê wêje çi yê, me nas kir ku me wek ziman û wêje girêdana wa çiqasî bi hev re yê. Ziman Ziman dibe bingeh û aditir wêje jî dibe wek giyan jê re hevdû timam dikin. Gava ku hevdû netimam kirîbe ji xwe ew netewaya yan jî ew zimanaya tune dibe. Me nas kir ku çawa em wek kurd me bi çi heta astekê me xwe li hemberî pişaftinê, zimanê xwe li hemberî pişaftinê parastiye ji ber ku wêjeya me wêjeyek pir dewlemend bû. Adîtir me ramana xwe bingehîn û pirsê xwe jî çareser kir. Hêviyê me xwendekarên me hêja ku waneya me bi awayekî baş agahiyên tê de gihaştibin we û serkeftinê ji we hemiyan re dixwazim.